Her çend bizav ji bo şikandina cemeda navbeyna aliyên siyasiyên herêmê dest pê kiriye, lê hêjta manhora civînên şanda partî negihiştiye Silêmanî. Li gor zanyariyên NRT, heta niha Yekitî bersiva partî ji bo encamdana civînan nedaye, lê endameke Mekteba Siyasî ya Yekitî got, Sedema paşketina civîn digel partî de taziya Îqlîme Mistefa Barzanî bûye. ئەم کۆبوونانە دواکەوتنەکە هیچ سەبەبێکی فەنی تێدا نەبوو غەیری ئەوەی کە خوشکی گەورەی کاک مەسعود وەفاتی کرد و پاشان یەکێتیش ئەم کۆنفرانسەی خانەخوێ بوو ئەو کۆنفرانسە بۆیە ئەو دووە بوونە سەبەبی دواخستن و لە سبەینی دوو سبەیەوە هەردوو مەکتەبی سیاسی دەکەونە گفتوگۆ بۆ تەعینکردنی ڕۆژێک بۆ کۆبوونەوەکە. جەعفەر ئیمینکی، ئەندامê Mekteba Siyasî ya Partî ji bo NRT ragihand, şanda wan ji bo gotûbêjkirina çavaniya çareserkirina rewşa herêm digel Yekitî yê kom bibe û paşan jî digel Goran de. Se'dî Ehmed Pîre, endamê Mekteba Siyasî ya Yekitî pêşniyar dike partî ji destpêkê digel Tevgera Goran bicive û paşanê Yekitî. Roja 28 ê heyva bihorî, Şanda Partî bi serokatiya Fazil Mîranî seredana aliyan dest pê kir û heya niha digel Yekgirtû, Komel û hindek ji hizbên dî civiyaye. Seredana Şanda Partî ji bo layê aliyan li ser wan sê pêşniyaran e ku Barzanî li roja bîstê heyva bihorî di daxuyaniyekê de arasteyê aliyên herêmê kiribû û daxwaz kiribû ku desteyek nû ji bo serokatiya parlimanê danên û li ser damezrandina hikûmetek nû li hev bikin û kesekê jî ji bo posta serokê herêm heta dema hilbijartinê destnîşan bikin.